بێگومان li serdemê çekdarên Daeş kenîsên Mesîhiyan li Mosulê bi giştî hatine şinavbirin û hindek wekû baregahên serbazî bûn û hindek dihatine bikaranîn wekû zîndan û çi sîmayê kenîsan bûne têla yan ku çi asewarên ku diyarken ku ev e kenîse ye. Kenîsa et-Tahîre ku dikevîte senterê bajarê Mosula kevin beramber merqedê Nebî Cercîs. Ev kenîse ji çendîn jora pêk hatiye û zêdebarî holeka mezin û serdabekê. Li serdemê çekdarên Daeş kenîsa et-Tahîre wekû baregahê hezbe hat bû bikaranîn. Gelek ji gencên evê deverê çîrokên seyr di evê kenîsê de hene. Hinek ji wan bû mavê çendîn meha hatbûne zîndankirin. Ehmed Rahel êk ji çalakvanên civakê sivîl e li Mosulê bi tuhmeta veguhastina pêzanînan bû cîhetên emnî çekdarên Daeş hukmê sêdaredanê bû derkiribû. Bû mavê çendîn meha di kenîsa et-Tahîre ve hat bû zîndankirin. بسبب النشاطات اللي كنت أقوم بها في فترة داعش. ji agera wan çalakiyên min li serdemê Daişê encamdan ji helmetên alîkariyê û derbazkirina xelkê beqeçix bû deverên jêrdesalata hêzên parastinê ewa em digirtîn û li vî cihê em eşkence didan. Ewa li vêrê kursiyeka asîn hebû wekû cûlaneka kehrebayî bû bo eşkencedanê dihate bikarînan. Her wesa celdekirinê û çendîn cûrên eşkencedanê li vî cihê ew ê em lêtrawestîn dihatine kirin. Tawana min hevkarî bû digel hêzên parastinê, qaçaxîkirina malbatan ji deverên Daişê, alîkarîkirina xelkê û karê mirovvanî qedexe bû. Her wesa Ehmed diyar ket ku Daeş kenîse wekû baregah bikaranîn da ku sumeta xelkê Mosul pêkên bikin û xelkê biyanî bêjin mîsilî dijî kenîse û mesîhiyetê ne. أنهم استخدموا الكنيسة. Ewa dêr bikarînan bi merema şêwandina bajarê Mosul û helbet ew ne bi ser xelkê Mosul vene û li ser çi ûla naêne hesabkirin. Em niha karî bû tawanbarkirina taîfegeriyê dikin çiku Daeş nûneratiya me naket. Hejî gotinê ye ku pitinê li sinûrê bajarê Mosulê 19 kenîse lê hene û her êk bû meremekê hate bikaranîn û zorbey kenîsên bajarê Mosulê li Mosula kevnin ku mêjûya hindekan vedgerîte zêdetirî 1000 sala. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.